Li welatê Amerîka jî wekû gelek welatên cîhanê xwenîşandan ji bo piştgiriya Kobanê hatin li darxistin ku xwenîşandanek dibin diruşma li hember komkujiya Kurdan bêdeng nemîne hat li darxistin. Her wiha li pêşiya koçka spî ya Amerîka jî li Washingtonê xwenîşandanek hat li darxistin. Ev xwenîşandan hatin li darxistin da ku fişarekî têxe li ser îdareya Serokê Amerîka Barack Obama û karekî bi lez ji bo Kobanê bike. Dibin fişara van xwenîşandana û xirabiya rewşa Kobanê de Wizareta Derve ya Amerîka û li ser zarê berdevka wê Jen Psaki ku şerê Kobanê bi şerekî metirsîn wasif kir û got ew bajarê Kurdan yên li ser sînorê Tirkiye divê nekeve dibin kontrola çekdarên teroristên Daeş de. Jen Psaki her wiha di Kongreyekî Rojnamavanî de ragihan ku tu kesî ketina Kobanê navê û got armanca me ew e ku Daeş cihên aram ji xwe re çêneke. Li hember vê yekê jî hevalê wê di koçka spî de Josh Arens metirsiya xwe li ser jiyana sivîlan daxuya kirin. Berdevka Wizareta Derve ya Amerîka Jen Psaki li ser peyvendiyên di navbera Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry û Serok Wezîrên Tirkiye Ahmed Davutoğlu got hemû kes dibêjin rûdawên ku niha li Kobanê çê dibin rûdawên metirsînin. Ji aliyekî din ve kanala CNN ya Amerîkî li ser zarê çend berpirsên îdareya Obama belav kiriye ku ketina Kobanê nexemek mezin e ji bo wan. Kanala CNN her wiha li ser zarê wan berpirsên îdareya Obama dibêjin ketina Kobanê nexemek mezin e lê karê wan tenê lêdana berpirsên Daeş û tewankirina wan e. Ew berpirsên ku kanalê navê wan neaniye ziman her wiha dibêjin nekarê wan e bajarên Sûriyê biparêzin. Ev helwestên Amerîka hatin piştî ku şer û pevçûnên dijwar di navbera hêzên YPG yên bi ser partiya PYD ve û çekdarên Daeş li taxê Rojhilat û başûrê Rojhilatê Kobanê gurtir dibin û balafirên hevpeymaniyê bi tundî baregihên Daeş bombebaran dikin.